Temaşevan û şopînerên Miştenûr FM mehê rojê meheke xêr û bereketê, meheke ku her kes li ser sifrakê malbatan de dicivê li hev dirûdinin. Di vê mehê de Kobaniyan bi taybet û li her derê jî taybetmendiyeke xwe heye. Her şîvên xwe taybetmendiyê xwe hene, şîvên xweş çêdikin, şîvên giran çêdikin. Ji bo vê jî hîro em derbasî malek ji malbatên Kobanê bûn. Me ji we re xwarinên xweş ji xwarinên Kobanê amade kir. Şopîner û temaşevanên Miştenûrê Fêm em hîro derbasî malek ji malên Kobanê bûn. Mala Diya Welat e ka me bi hev re nas bikin ke hîro Diya Welat çi fitarê çêke û mîvanê xwe jî kî ne. Merhaba. Selam serçavan. Tu kê hîro çi fitarê çêkî, tu çi çêkiye? Berê her tiştî ez xêratina we dikim. Em li vê derê hîro dolman hazir dikine ji bo fitara, sebî fitara. Li vê derê me riza xwe bi ava germ, ava germ berda ser. Me şişt danî. Min kundirê xwe çêkirine. Va kundirin min qoqilandin di avê lêmûn dizê û xwe de çêkirin. Li vê derê ê bixwaze yanî dikêkî ê nexwaze patata min çêkirine jê re. Min fireng çêkirine û pelk çêkirine. Yanî hesibê xwestekê me re ne. Îsan hê be'canê dikêkî, îsotê dikêkî, tiştê eşkirî mesele dikêkî. Me xwest em ê kesk çêkin. Berî gişkî, berî her tiştî goşt dikeve kê. Yanî her kes gor zanebûnê xwe dike. Yanî her kes gor îmkanê xwe dike. Goşt hê zêde dikeve kê, hê kêm dikeve kê. Gorî îmkanê me ran hê î dewêr dikinê kê, hê î mirîşka dikinê. Yanî hesibî tu bixwazî tu dikî kê. Va jî fireng e. Tu dixwazî tu dikî kî, tu naxwazî yanî ne derûrî ye tu têkî firengê hûrkirî ye. Va jî bextemîz e. Tu bixwazî tu dikî kî jê hez bikî jê hez nekî jî tu nakê kê. Gelek însan hê dikê kê gelek însan hê jî nakê kê. Vê derê jî me sîra xwe kutandiye. Em kê sîra têkne. Jî baharat in. Her însanek ji nûek baharat hez dike. Bo bîber in. Bi lawadê bîber dolma pir xweş dike. Bo nehnehe. Hewa baharat nehneh bîber kemûn. Kemûn hebe dikê kemûn hal ba min tune ye. Tu hebî dixwazî bixwazî dikê kê naxwazî jî bi kêfî me re ne. Va jî zeytî zeytûnan e. Îsan hê zeytî zeytûna li ba tune ê adî dikê kê. Îsan jî hê zeytî zeytûna li ba hê zeytî zeytûna dikê kê. Zeytî zeytûna bi xwe dolimê re pir xweş e lê. Xenan va jî dimsî firengan e. Me berê fireng kirî kî yanî ne hacet nake yanî tî kî nekî ferq nake me ji xwe re hezkirinê gorî hezkirinê xwe va jî dimsî firengan e. Gorî tu jê hez bikî tu dikî kî dimsî firenga di esas ser dikevê kî yanî. Va jî dimsî sotan e. Dolmê me caz bûn. Vê va jî ava germ e. Avê germ bi ser dolmakî zû dikelin. Son hê avê qerimî dike ser, ê son hê ê germ dike ser. Bes ê germ zû dikelînê. Ol vê derê me dolme da ser kê bikeleye kê nîv saetekê sêrb saet dolme caz bibe. Di vê derê de me na dolmê xwe dane ser, dolmê me heya bikelin. Me şilikê xwe hevîrê wî hazir kiriye, em kêyî derbiherin dest bi şilikê xwe bikin şilik bikin. Bol vê derê hevîrê şilik em hazir dikine. Hevîrî şilik ord e, av e û hinek xwê dike vêkê î bixwaze zerfeke vanîlê dikê kê.